Siûd Melle Serokê ENKS'ê û Sekreterê Giştî yan jî Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistanê dev ji encûmenê û seroketiya partiya xwe PDKS'ê berda. Di çend rojên derbasbûyî de vîdeoyeke Siûd Melle li ser sosyal medya hatibû belavkirin û ew vîdeo bûbû cihê karvedanên cuda. Siûd Melle daxuyaniyek belav kir, daxuyaniyeke nivîskî tê de dest ji kar kişandina xwe anî ziman. Di wê daxuyaniyê kurt de Siûd Melle wiha dibêje, ew rastî komployeke gemarî hatiye û diyar dike ku ew hem weke kesayetî hem jî weke xeta siyasî û rêbaza partiyê rastî wê êrişa gemarî hatine. Siûd Melle got, Ji bo parastina Partiya Demokrata Kurdistanê PDKS'ê û ENKS'ê û xelkên wan wî dest ji kar berdaye. Serokê ENKS'ê û Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS'ê dibêje, ew ê ji bo partiya xwe û rêbaza ku li ser hatiye perwerdekirin wefadar bimîne. Belê Siûd Melle kesayetiyeke siyasî li Rojavayê Kurdistanê nas kiriye. Hem Sekreterê Giştî yê PDKS'ê bû hem jî Serokê Encûmena Kurdî ENKS'ê bû. Dest ji kar berda. Profayla wî dixwazim ji we re bînim ser ekranê. Siûd Melle kî ye? Di sala 1950 de li gundê Til Eylûl gundekî Dirbêsiyê li wê derê ji dayik bûye. Sala 1964 an bûye endamê Partiya Demokrata Kurd Sûriyê. Di sala 1975 an de çûye Libnanê û li Zanîngeha Erebî ya Beyrûtê beşê bazirganî û aborî xwendiye. Lê ji ber şerê navxweyî li Libnanê xwendina xwe ya zanîngehê temam nekiriye. Sala 1977 an bûye endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê. Sala 1988 an bûye endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê. Sala 2011 an bû endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê. Sala 2014 an weke Sekreterê Giştî yê PDKS'ê hate hilbijartin. Roja dehê meha danzdan 2014 an bû Serokê ENKS'ê. Duh roja sêyê meha siyan 2023 bi fermî dest ji Seroketiya ENKS'ê û Sekreteriya PDKS'ê berda.